Fistîvala navnetewî ya şanoya ser şeqam li bajarê Merîwanê de birêve diçe. Hejdehemîn dora Fistîvala navnetewî ya şanoya ser şeqam li bajarê Merîwanê bi beşdariya zêdetir ji 43 grûpên şanoyên navxwe û derveyî welat dest bi karê xwe kir. Bajarê Merîwanê li heyama pênc roj mêvandarî û xwanexwêtiya yek ji mezintirîn bûyerên huneriyên ser şeqam li Îranê bo pêşxistina hunera şano û nîşandana berhemên hunerî dike. Grûpên hunerî ji welatên Hindistan û Tûnisê li vê dorê de beşdar in û 209 berhem bi ofîsa festîvalê pêşkêş kirine ku 43 ji van berheman bo nîşandanê hatine hilbijartin. مەریوانە مەکانی مەهرۆخانە، مەریوانە وەکو باخی جینانە، مەریوانە بەهەشتی ڕووی زەمینە، مەریوانە کە نایابی جیهانە. دەک بە حورمەتی ناوی بەرزی مەریوان چۆپڵەکانتان. لە پڕ شاری مەریوان دووچین کێوی سەوز جوان، لە پڕ شەوکیوانە لەژێر چاخی ئەسمانە. ئێرە مەریوانە، کانگای یەکیەتی و یەکدڵی و پێکەوە بوونە. ئێرە کانگای حاجی لەخلەقەکانی شاری دەرەسپێیە. ئێرە کانگای یەکیەتی و یەکدڵی و پێکەوە بوونە. ئێرە شاری میوانداریە، واتە بە حورمەتی هەموو میوانەکان چۆپڵە ڕێزانێکی مەریوانی بکەن.